Rêber Apo bi boneya heştê Adarê, Roja Jinan a Cîhanî nameyek ji jinan re şand. Rêber Apo got ku gerek e jin bikarin bi awayekî çalaktir rol di vê pêvajoyê de bilîzin. Di nameyê de Rêber Abdullah Ocalan diyar kir ku meyzandin û azweriyeke her kesî ya sobejektîf a jinê heye û got, Di manîfestoya dawî de tişta ku min xwestiye bînim ser ziman, di destpêka pergala kujerê civakî yê kastîk de rihê jinê hatiye tinekirin. Modernîteya hemdem a kaptalîst jî bedena wê ji cenazeyan xirabtir kiriye bû. Hûn pir baş dizanin, jin herî zêde dibêjin te em ji can û bedenê kirin. Ev biwêjeke bi kok e ku di tevahiya dîrokê de tê gotine. Rêber Apo dibêje, Di esas de dema min got, hema bêje projeya min a nîvçoyî temam bû. Min xwest vê gotinê bînim ziman. Eleqeya zêde û pirsên rêhevalên jin û yên dostan bi awayekî vekirî min ber bi lêgerînên nû ve dihev dide. Cih û zirûfên min ji bo bersivbûnê ji alê danûstandinê ve ne têrker e, ev zelal e. Projeya em di nav de, projeyeke ku jin dikarin bi awayekî çalaktir rol bileyzîne. Wê bi pêşengîtiya jinê bê hûnandin. Bi awayê dîrokî jî kirdeya avakir a civakê jin e. Di dewama nameya xwe de Rêber Apo wiha bi lêv kir, Civakbûn li derdora jinê û bi destê jinê tê sazkirin. Ev rastiyeke sosyolojîk e. Jin di warê têgeha azadiyê û di asta rêxistinbûnê de xwedî wê pontasyolê ne ku dikarin ji înşeya pêvajoyê re pêşengîtî bikin. Wê demê xebatên lêhûrbûn û çalakbûna vê pontasyolê pêwîst e bibe rojeva bingehîn a rêxistinbûna jinê. Ji ber ku ev pêvajo pêvajoyeke ku jin dikarin azad bibin û azad bikin e. Rêber Apo da zanîn ku hêza bingehîn a pêvajoyê jin in. Ji ber vê jin bi awayê xweser pêwîst e kesayeta xwe polotîk bike û got, Ev pir girîng e û baweriya min heta dawiyê heye ku hûn ê serbixin. Xeta me ya bîrdozî a azadîxwaziya jinê tê zanîn. Jinan ji hêla azadî û rêxistinbûnê ve asteke girîng girtine. Pêwîst e hûn ji birdoziya rizgariya jinê biçin polîtîkbûna rizgariya jinê. Herî dawî Rêber Apo got, Ez pêşketinên we girîng weke qehremaniya jin û weke serdema qehremaniya jin dinirxînim û we pîroz dikim. Jiyana we ya bi qehremanî tekez pir etîk û estetîk ye. Bersiva herî xurt ji kojerê kastîk ê serdemê re ye. Pirsgirêk wê jiyana însan a nû çawa bê avakirin e. Heya ku em negihêjin sirrên rastîn ê jiyana jinê, em nikarin zimanê gerdonê bigirin. Hêvîdar im sal salên we hemûyan û hemû dostên ku pirsa min dikin bi wate barkirî bin, bi hezkirin û evînê şax vedin, bi rêzdarî we silav dikim.